Barzanî tu bi xêr hatî keç û xortê me yê. Navê Encûmena Niştimanî ya Kurdî em bi xêrhatina çi kesê di vê deverê hazir bûyî. Ji ber îro em di rojekî dîrokî de ne. Ya herî xweştir em navê bikin Roja Netewî ya bavê mezin Mela Mistefayê Berzanî. Ji ber heger em ser kar û xebata Mela Mistefayê Berzanî biştexilin, rastî heyv ji me re dibin, sal ji me re dibin. 40 sal derbas bûye me nikarîbû em heqê wî bidinê de. Ji ber jiyana Mela Mistefayê Berzanî di xweşî û nexweşiyê de gelekî derbas bûye. Di gelek qonaxa de sê salî bi ciya xwe re ketiye zindanê de. 16 salî ya 17 salî bû dibêjim alîkariya Şêx Mehmûdê Hefîd kiriye. 46ê em ji bîr nekin ku berê xwe dayî Mehabatê Cumhuriya Kurdistanê. Mela Mistefayê Berzanî heger xebata wî îro em deynin li ber çavê xwe rastî gelekî gelek ji me re divê em wek Kurdê Rojava, Kurdê Kurdistana Sûrî yê ku em bêjin me bawerî bi Mela Mistefayê Berzanî hatiye. Me bawerî bi xebata wî divê em karibin çareseriyê ji karê xwe re bikin. Em karibin yekrêziya xwe çêkin.